Dibe ku tu vegerê ji nivîsandina Demhat Dêrikî. Dema te Dema te xencera çûyînê li dilê min xist derengî şevê bû. Bê ku tu li min bizêvire, li hêsirên çavê min mêzekê di nava barana şevê de winda bûyî. Tu çûyî. Tu çûyî birîna dilê min weke xezala bi tenê mayî. Rondikên min weke barana şevê dane ser şopa te dibezîn, diherikîn. Lê, lê tu çûbûyî û birîn û barana min. A ji êşê dem dixwarin, bi roj bi şev li te digeriyan, ji bez û herkîna xwe newestiyan. Ji ber ku Ji ber ku tu xewnên xweş, buharên geş, germahiyên bi çêj, roj, heyv û stêrên nava me bûyî, bi xwe re birin û dilê min hêviyên vegera ava dikirin ku dibe tu dîsa vegerê. Birîna dilê min derman bike, çavê min sayî bike. Tê bîra te. Li şeveke sar. Li şeveke sar ba dîn û har li bin roniya heyvê me stêr dihijmartin. Dem diherikî. Dem diherikî dil dilerizîn dest dirêj dibûn sînor radibûn lêva te ya buharî dikewand lêva min a şeqitî. Tav sorka sibehê em ji xew şiyar dikirin û kenê çavê me dibû bilûra rojeke nû ji şeveke nû re tê bîra te, tê bîra te.